Navê min Sireya Hisên. Ez Cirnê Reş im. Ewilî 15 Sebatê em bizir bi erdê werdikin. Dikin lûh em bizir bi erdê werdikin û naylon dikin, av dikin û em naylon dikin. Ha şitlê me derdikeve wê çax tedî dinya cemidî ye. Ha şitlê me derdikeve dirêj dibe carekê da av didin. Ûca taliyê dibe heya taliya adarê em ji xwe re erdê xwe radikin, cahez dikin û xetê xwe mişle dikin. Mîja wê çaxê serê Nîsanê em bexçê xwe datînin. Wextê cemidî be em hebkî diexirîn. Ne cemidî be gava seqem tune be em datînin. Îsal hebkî me exiran. Heya teqrîban 10 jê dehê Nîsanê me nêxist erdê. Xwedê me danî û me av da. Uca me hiştî kir çend roja me dîsa avek dî dayê ji bo xatirê wî şitilê. Piştî wê xweşikayî şitilî me berî gişir kaş kir, me gemara nav rakir, me axiz ber qirka wan û Xwedê car carê ê xiyara wan jî me fir kirin, em av didin. Heya îja car her car car tî dibe, gemar tê derkeve em rikaş dikin. Tî dibe em av didin. Me pênc def çêkirî, di do becanê sor û yek becanê reş û îsot û yek jî min kirî qitî û xiyar û yek jî li xewle min cebeş danî û min viya li jî bamî danî yanî çi li wa xudra malê me ji xwe danî. Yanî her çar roja wan em av di heseb cew wextê wa ba wan hebû gelkî germ bê zû av didin wextê dinya hênik bê digihê sibûê carekê em av didin. Wela vay erdê me li vê dekê li ber dînemoyê ev vay ev 15 salên bûye ez bexçe ji xwe ji bo na malê çêdikim. Û elhamdulillah çê dibe, em ava bacana jê çê dikin, em kortika jê çê dikin, tişt miştê işk em gişî jê çê dikin û di mûsima wê jî em jê dixwin elhamdulillah. Xwedê aniha bexçê me wextê tune be, bi ewliya wextê dinya cemidî be em ji xwe ji sûkê dikerin. Bes hema hat û çê bû em jê dixwin, em sûkê tişkî nakirin. Li cem me çê dibe têra me û zêde jî. Em dikin ava bacana jê hiltînin, em îsota hemera jê hiltînin, dikesidînin, bacanê reş em dikolin, dolma em dikolin. Tiştê işk jê hê zistanî em jê hiltînin û yan ha jî heya milûxiyê, bamî gişî jê hiltînin. Bexçê malê ew fertir e ji ê sûkê ma ji ku re me her roj gav her yanî her timî her sûkê bînî wela ê malê çêtir li ber destê me kengî lazim bibe em tê bacanê nihê xudra nihê em ji xwe dikir radihêjênê ji bexçê xwe em dibin malê. Wela bexçê malê gelkî başûr a û çêtir ji ê sûkê. Xwedê tadayayê ma ne bexçê pir tadayayê yanî çi em lê miqaten û tiştek bê te'b bûn çê nabe. Wela em pêr te'b bes em jê dixwin û pê dibesin. Law bexçe wek zarokê biçûk e. Dibê mere lê miqate bi yanî avayê miqate bi li mere ber qirkan çêke axê têx ber wan mere gemarê nav nehêlê. Mere lê nemiqate bi çê nabe bes dibê mere lê miqate bi.